Ji piştî hilweşîna rejîma Be'sê me pir behsa rewşa berava Sûriyê kir. Laziqiyê ye, Ceblê ye, Tartûs e, gundewarên Himsê ye me pir behsa wan kir. Komkujiyên mezin li wê derê çêbûne. Gelek çete li wê derê hatin tawanbarkirin lê helbet hemî jî li gor ku hate ragihandin di bin kontrola hêzên desthilata Şamê de ye çimkî wê ragihandibû ku ev komên çekdar êdî di bin sîwana wê de ne. Gelek raporan jî gotin ev çeteyên girêdayî dewleta Tirk van sûcan li wê derê dikin. Hetanî desthilata Şamê hindek kesên girêdayî wê ev agahî bi vî awayî belav dikirin. Lê herî dawiyê agahiyên din bi dest me ketin bîner nêja çavkaniyên taybet ji Ajansa Nûçeyan a Hawarê re ragihandiye ku çeteyên dewleta Tirk ên ku sûc li berava Sûriyê kirine diçin serê kaniyê ya dagirkirî. Dewleta Tirk vê yekê dike. Li gor ku hate ragihandin ev çete ji başûrê bajarê serê kaniyê derbas dibin. Yanî ji beravê wan derbasî hundirê axa Tirkiye dikin û di wir re derbasî hundirê serê kaniyê ya dagirkirî dikin. Li gor heman çavkaniyan dibêjin dewleta Tirk vê yekê dike ji bo ku ewan çeteyan ji raya giştî veşêre çimkî êdî rewşa berava Sûriyê bû mijarekî raya giştî û her kes behsa wê dike. Li gor çavkanî dibêje ev çend roj in çeteyên El Hemzat û El Emşat bi taybet evana ji beravê tên derbasî bajarê Serê Kaniyê yê dagirkirî dibin. Ajansa Nûçeyan a Hawarê ANHA'yê eşkere kir ku dewleta Tirk û komên xwe yên çete li berava Sûriyê ê ku komkujî pêk anîne derbasî bajarê Serêkaniyê yê dagirkirî dike. Li gor heman çavkaniyê ev çend roj in dewleta Tirk çeteyên El Hemzat û El Emşat di gundê Keşto yê başûrê bajar tîne Serêkaniyê. Ajans dibêje ku dewleta Tirk bi vê gavê re dixwaze çeteyên ku komkujî pêk anîne veşêre. Wekî tê zanîn her du komên çete gelek sûc û tawan li dijî Kurd, Ereb û pêkhateyên din pêk anîne û her du jî di lîsteya cezayên Amerîkî de ne.